Remedi sabere xwebidin wane bînerên hêja niha jî dîsa xelatên kuhatine dayîn birastî jê xelatên pir balkêşî nihawînê jî nûçeyê de temaşe bikin gelo beran û bizin dibin xelatên pêşbaziyekê li Erçeka Wanê barîkariya dibistana Mesekî 6 mehberiya niha kampanyaya pirtûxwendinê dest pê kiribû. Dawiyê de di dawiyê de yên ku ketin rêzê xelatên xwestan din xelat jî birastî pir balkêş bûn çêlek, beran û bizin. Li Erçeka Wanê beriya 6 mehan kampanyaya pirtûxwendinê dest pê kiribû. Ji 20 gundan 727 welatî beşdarî kampanyayê bibûn. 497 katılmış bir kampanyayı bun. 405 talebe me jî hat vê kampanyayê nêzîka 400,000 per hata xandinê. Yên beşdarî kampanyayê bûn ketin ezmûna mamosteyên edebiyatê. Piştî ezmûnê welatiyê yekem bi çêlekekê, yê duyem bi beranekê û yê sîyem jî bi bizinekê hat xelat kirin. Eva yarışma 6 mehberê kitap me dağıtmış kirin. Ku evan kitaba ki zaf bixune, ki kazanç bike. Eme birinci olarak çêlekekî binne, ikinci beran, üçüncü bizin. Me 6 meha kitap xwandin. Çil kitap xwan. Ez birinci derketim. Ji bo xelatdayînê merasîmek hatine darxistin. Di merasîmê de xelat li xwediyên wan hatin belav kirin. Xwarin hate xwarin û lîstik hatin lîstin. Welatî jî ji bo vê yekê pir kêfxweş bûn û diyar kirin ku dixwazin êdî her sal ev kampanya bêldarxistin. Berê temaşevanên hêja her çi qas xelat, beran, çêlek bin jî lê birastî kampanyayek pir girîng bû û em dîsa bi wanê dewam